Di bin sîwana Ofîsa Jinan a Desteya Ciwan û Werzîşê ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê de lehengiya basketbolê ya jinan a Şehîd Ronahî Amanos li hola Yaneya Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Kantona Reqayê dest pê kiriye. Di wê lehengiyê de çar tîmên jinan ên ku bajarên Reqa, Kobanê, Hesekê û Qamişlo temsîl dikin beşdar dibin. Lehengî dê ji bo dema du rojan li pey hev berdewam bike. Roja yekem dê maç di navbera tîmên beşdar de pêk werin û yên serkeftî derbasî maça dawî bibin. Di roja duyem de jî dê maça dawî pêk were û qehremaniyê yan jî û qehremanê lehengiyê destnîşan bibe. Di dawiya lehengiyê de dê dê rêwresmeke pîrozbahiyê were sazkirin û lîstikvan û tîmên serkeftî jî werin xelatkirin. Hedef û armanca Mekteba Jin, Desteya Ciwan û Werzişê bi taybet Bakur Rojhilata Sûrî di vê demê dawiyê de girîngî hate dayîn ji xebatê sporvanên jin re. Em dikarin bêjin heya astekê li ser asta Bakur Rojhilata Sûrî xebatê sporê têye meşandin. Rengê ku xwe derketî holê ama yê ku rengê herî xweş bide xebatê jin e. Jînên ciwan di sporê de çiqas kesayeta xwe xurt bikin, Çiqas seknekê xwe yê xurt bidin avakirin ew ji me re girîng e. Li vê derê jî rastî em îro kanin vê mînakê bidin ku bi toleya me li bacara Reqayê tê lidarxistin ku di heman demê de tîmên pêkhateyên ereb jî li vê derê amade ne. Em dixwazin sînora ku di navber jin û spor de were şikandin ku îro jinên ciwan ji çi pêkhatan bibe xwe di milê sporê de bibîne û bigihîne armanca ku dixwazê. Di heman demê de heyanî ku Ev jin bigihînin armancê ku dixwazin berbisyartiya yanî kesên ku berbisyartiyê vê yekê rakin di asta yekem de Desteya Ciwan û Werzişiya Bakur Rojhilata Sûriye em in. Em ji vê yekê dibêjin wê her ev xebat were were temamkirin heyanî ku em bihêlin di hemû Bakur Rojhilata Sûrî de asta sporvanên jin bigihîne asta herî bilind û rengekî xweş û rengekî guncav. Yanî ku îro em bikaribin layiqî nasnameya jintiya xwe derkevin, em layiqî xwebûn û hebûna xwe wekî jin derbikevin, em ê xebatê sporê di milê xebatê jin de bi taybet her ku em bikaribin di hemû plansazî û bernameyên xwe de heyanî dawiya sala 2025 xebatê sporê ya jin temam bikin.